Mîtînga ji bo piştgiriya Leyla Guven bi beşdariyeke girseyî û di bin tedbîrên emnî yên awarte de dest pê dike ku di van dîmenan de jî dîmenên weke dema rewşa awarte hene. HDP sebaret piştgiriya Leyla Guven li Stenbolê mîtîngeke cemawerî li dar xist û bang li hikûmetê kir da tecrîda li ser Ocalan bête rakirin. Parlamentera Colemêrgê û hevseroka KCD'ê Leyla Guven ku ew nêzîkî 90 rojan e di mangirtinê de ye jî bi peyameke Kurd ji Amedê beşdarî mîtîngê bû. Kurdên Stenbolê eleqeyeke germ bi mîtînga HDP'ê dan. Em dixwazin Demirtaş berdin. Em dixwazin serokê me berdin. Em pî serok in, em pî tişt in, em pî welat in. Basta vîca bariş em dixwazin. Bariş, bariş. Îro roja me ye, em azadî dixwazin, em serokê xwe dixwazin, serokê me berdin. Biz sadece bir Em tenê aştiyê dixwazin. Ez weke dayikekê tenê aştiyê dixwazim, tiştekî din naxwazim. Em weke Kurd tiştekî zêde naxwazin. Em aştiyê dixwazin. Barış istiyoruz. Li ser amadekarî û banga HDP'ê bi hezaran kes li Meydana Azadî ya li navçeya Bakirköyê civiyan. Hevserokê HDP'ê Sezai Temelî û hejmarek parlamenterên wan jî amade bûn. Temelî di axaftina xwe de da zanîn ku ew ê di hilbijartinên bê de dersekê bidin desthilatê û gazinc ji polîtîkayên heyî kirin. Her wiha Temelî dide zanîn ku armanca wan a sereke li welatekî hevpar damezrandina komareke demokratîk e. Temelî ji bo vê ramanê jî spasiya Ocalan kir. Selam olsun Sayın Öcalan'a. Ev heyama sê mehan e ku Leyla Guven di greva birçîbûnê de ye. Rewşa wê gihiştiye asteke metirsîdar û mixabin hikûmet li beramber vê yekê bê helwest e û bi awayekî dûr ji mirovayetiyê reftarê bi vê dosyeyê re dike. Bi zihniyeta wezîrê navxwe ew pirsgirêk nayê çareserkirin ji ber ku ew dijminayetiya Kurdan dike, nerîna vî wezîrî karesat e lê ez dibêjim hûn bi dijminayetiya Kurdan nagihêjin ti deverê. Rayedarên HDP didin zanîn ta ku daxwaza Leyla Guven bi cî neyê û Ocalan digel malbat û parêzerên xwe hevdîtinên asayî neke, wê ew mangirtin û rêzeçalakî jî berfirehtir bibin. HDP jî bi rastî roja ku dest pê kiriye heta îro jî em grevê berxwedana grevê birçebûnê bûne rojevê xwayî derketin û dengê wan bilind dikirin cûr be cûr û em bêjin program û planê me jî hene. Me 25 mehê de Amedê mîtîngek darxistibû. Îro jî li Stenbolê ye we jî dibînin û tevlîbûneke xurt ve jî derbas bû. Em ê gav bi gav van nerazîbûna û van planamê xwe jî zêde bikin. Ji ber ku HDP li Stenbol namzet nîne, bang hate kirin da dengdêrên ku ew ê li Bakurê Kurdistanê dengê xwe bidin, dudil nebin û biçin li wan bajaran dengê xwe bidin. Her wiha mîtînga ku di bin tedbîrên emnî ên berfireh de bi rêva diçû jî bi muzîk û govendê encam da. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.